Em ji wek Desteya Hundirîn ya Herêma Cezîrê me serdana Kampa Holê kir piştî ew operasyona bi navê Mirovayî Ewlehiyê hat meşandin nava kampê de. Bêguman şopandina me jî heta niha hêzê ewlehiya hundir bi rengekî alî xwe yê zagonî, alî xwe yê ewlehiyê dewam dike. Ser vî esasî yanî piştî ew pirsgirêkê ku berî niha derketin di nava kampê de ew pirsgirêk jî weke gorav hêzê ewlehiya hundir xwest wa pirsgirêka bimeşênê yanî werakê wa pirsgirêka ev jî ji xwe alî xwe rêveberî de wek biryarek bû. Her wiha jî ji xwe hemla ji aliyê xelkên nava kampê de cihê erênîkirîn bû yanî ji ber pirsgirêkê ku derketî rastî jî zor bûn. Ji xwe di vê mijarê de em wek hêzê ewlehiya hundir, wek desteya hundirîn, wek rêveberiya xweser zehmetiyê me ji bo vê kampê hene ji ber gelek malbatên girêdayî hêza teror, hêza gotî irhabî ya DAIŞ'ê di nava vê kampê de ne. Hem hevjinê wana hem zarokê wana yê ku di nava kampê de jî eva çend sala di vir de ne. Di wê hişmendiya DAIŞ'ê de heta niha jî berdewam dikin. Ser vî asasî ji xwe ev tişt weke me got zehmetî ye ji bo hêzê ewlehiyê her wiha ji bo desteya hundirîn û rêveberiya xweser. Banga me jî di vê mijarê de ji xwe banga me saziyê navnetewî, tehalva navnetewî ku bibe alîkar ji bo vê pirsgirêkê. Ev pirsgirêk dewam e. Çawa em bêjin hêzê Sûriya Demokratîk di aliyê em bêjin cihên rizgarkirinê aliyê Baxozê de aliyê Dêrê de hemû Bakur û Rojhilatê Sûrî de hemla em bêjin li hember DAIŞ'ê da meşandin di baweriya me de wek şopandin heta niha jî DAIŞ û kesayetê DAIŞ ser qadê ser erdê hene têkiliyê xwe bi her deriyê dikin. Ser vî esasî banga me jî ji xwe saziyê navnetewî her wiha tehalifa navnetewî ku ev kesayetê ku hemwelatiyê wan e taybet em bêjin di milê hevjinê DAIŞ de zarokê wan e ku wana werin bigirin û bibine welatê xwe. Ser vî esasî ji xwe banga me di vê mijarê de ye çiqasî zehmetî tên kirin jî lê mixabin heta niha jî ew piştgirtiya mezin nayê kirin gorava wana ye Ev zarokê ku niha di bin fikrê DAIŞ de mezin bûne yanî xeteriya wê ser hemû jî cîhanê heye. Çiqas zeman pêş de diçe ev zarok ev jin mezin dibin û di vî fikrî de mezin dibin. Ev jî rastî jî me got berpirsyarîka navnetewî ye gereka mudaxele were kirin bi saziyê eleqedar ve ku têkilî çê bibin ku ev pirsgirêk çareser bibe. Ji xwe îro roja pêncî ye ku hêzên me yên ewlekarî, hêzên Sûriya Demokratîk, YPG, YPJ bi vê operasyona ewlekarî û mirovahî li kampa Holê de dest pê kiribûn. Îro di roja xwe ya pênca de ye wekî şanda Rêvebiriya Xweser a Herêma Cezîrê. Me xwest ku em serdana van hêzên xwe bikin. Her wiha Şopandina vê operasyona han çawa heta wekî roja îro ku wekî em dişopînin bi encamnî serkeftî derbas dibe. Ev operasyon di encama him xeteriya şaneyên ê razayî ê DAIŞ'ê ku wekî xeterî li ser heremên me û li ser tevahî cîhanê bi taybet di vê kampa holê de ku îdî careke din van şaneyan dixwestin xwebirêxistin bikin her wiha rojane Emeliyatên îxtiyalatê ku çêdibûn, kuştinên ku çêdibûn û her wiha ji dervî kampê jî êdî dixwestin bi karên ku dixwestin carek dî xwe tenzîm bikin her wiha qetil kuştinên ku rojane çêdibûn ji bo wê heta niha wekî hêzên navnetewî Heta niha bi erkê xwe berpirsyartiyên xwe ji bo ku em karibin bi dawî ji fikrê DAIŞ, ji birêxistina DAIŞ'ê bînin alîkarî û destekdayîna bi rêveberiya xweser re û bi hêzên hêzên me yên ê quwa Sûriya yê qesede re û hêzên me yên ewlekariyê ji bo ku bi hevdû re em karibin ewlekariya heremê, ewlekariya cîhanê heta niha ne di wê astê ku êdî careke din DAIŞ dixwaze xwe birêxistin bike. Ji bo wê. Dewleta Tirk di serî de hêzên ku destekdayîna DAIŞ'ê kirin niha carek dî dixwazin va şêneyên razayî ê DAIŞ'ê ji nû ve xwe birêxistin bikin bi destekdayîna dewleta Tirk. Ji bo wê bi vê operasyona han me dikarîbû hejmarekî baş ji şêneyên razayî ê ku dixwestin di vê kampê de xerabiyê bikin, caveke dî xwe birêxistin bikin lê ema xeteriya DAIŞ bi dawî nebûye, xeteriya DAIŞ dewam e, fikrê DAIŞ dewam e. Hêzên ku destekdayîna DAIŞ'ê dikin hîn berdewam in destekdayîna xwe de û erkê ku dikeve ser milê hêzên navnetewî ê koalîsyona navnetewî ku Him di aliyê piştgiriya rêvebiriya xweser ku karibê bi erk û ebaên ku vê kampê îdare bike, ewlekariya herêmê bi cî bike, gerek van destekdayîna xwe ji bo rêvebiriyê bike. Her wiha di milê ewlekarî, di milê destekdayîna hêzên me gerek hêzekî û alîkarîkî hîn bêhtir karibê ji bo ku em karibin erk û berpirsyartiya xwe li beramberî tevahî cîhanê bidin. Her wiha deriyên mirovî ê ku hemû alîkariyên mirovayî derbasîn heremên me dibûn, li kampan dibûn, deriyê Têrkoçer girtina vî derviyê deriyên han rewşa a mirovahî a heremê bi giştî û bi taybet rewşan alîkariyên di kampa de Evane pir bandora wê heye û barekî giran li ser rêvebirî rêvebirî îdî di rewşên ambargoyê de, rewşên êrîşên li ser heremên me de hey gerek alîkarî û destekdayîn hebe û xeteriya DAIŞ dewam e û ev xeterî wê ro bi ro zêde bibe heger hêzên navnetewî erk û berpirsyartiyên xwe nerabin.